Di serî de di şexsê rêheval û fermandar Zerdeşt Şingalî de, di şexsê Pîr Hemîd Şingalî û di şexsê Êzdîn Şingalî de, di şexsê ciwanê me ê şoreşger Cîlo Şingalî de em tevayî şehîdên şoreşê û şehîdên 74 fermana şehîdên Êzîdxanê bi bîr tînin û bi rêzdarî beşna xwe li ber wan de çimînin. Bi rastî jî Heval Zerdeşt wekû em bêjin fermandarekî, Heval Zerdeşt wekû şoreşgerekî, Heval Zerdeşt wekû dîwarekî di dema xwe de ji bo civaka Êzidî derket. Heval Zerdeşt di demekî herî hesas de, di pêvajoyekî herî hesas de yanî em bêjin bi hawara vê civakê ve hat. Yanî birê heval û fermandar Zerdeşt Şingalî de gelek em bêjin egîdên bi wî şiklî di hawara miletê Êzdî hatin. Feqet bi rastî jî heval Zerdeşt di aliyê menewî de ji bo civaka xwe gelek bû. Fermandarekî di dema xwe de em bêjin fermandartiyekî rast ê dirist ji bo miletê Êzdî da meşandin. Rêheval Zerdeşt em bêjin û em nebêjin wê bimînê fermandar, wê bimînê dîrok, wê bimînê sembolik ê civaka Êzdî ku di dema tinebûna civaka Êzdî de ku serkêşî kêşayî, ku xîret kêşayî û gotî hol hola Tawisî Melek e û em bêjin çeperên şer li pêşiya dijmin girtin û karîbû bi sedan îro keşk û dayikê me ciwanê me yê ku ketîne destê DAIŞ'ê de rizgar bike û vegerê ser axa ewana pîroz a bav û kalan. Ji bona vêkê jî ku bi rastî di hemû kêliyên nexweşiya de, di hemû kêliyên zehmetiya de ku rêheval û fermandar Zerdeşt Şingalî ji bona civaka Êzdî canê xwe kire xizmetê de û ku ti care jî miteredit jiyan nekir. Ku ti care jî em bêjin fikirandinekî gavpaşdeavîtinê li şexsê heval Zerdeşt de ti cara nehate jiyan kirin û ti cara nehate çêkirin. Bil'eksî wê ê ku dixwest bi rastî jî hêzekî çekdar, hêzekî rêxistinkirî, hêzekî profesyonal ji bo vê civakê pêş bêxê yek yek ji wan jî fermandar Zerdeşt Şingalî bû. Ku bi rastî jî serkêşî ji vî tiştî re kirî, ku serkêşî ji ciwanên Êzdî re kirî, ku ji miletê Êzdî re kirî û heta roja şehadeta xwe jî ku ev tişt yanî bê miteredit, bê ku em bêjin qeleqî li ba wî çêbibe ku bi rastî jî her hemû hêza xwe kire xizmeta vê civakê û heta roja me îro jî em bi wê hêzê, em bi wê îradê, Em bi cesareta heval Zerdeşt xwe ser linga digirin û civaka me Êzdî jî wê her bimînê bi vî şiklî. Ji bona vê yekê ku bi rastî jî di dîroka Êzdiya de em bêjin kengî fermandarek, kengî qehremanek, kengî egîdik, kengî xweşmêrik xîret kêşabê, kengî em bêjin kesayetekî wekî Rêheval Zerdeşt Şingalî ji bona civaka xwe xizmet kiribê, ji bona îrada vê civakê bimetilînê, ji bona vê civakê rakê ser linga, ev civak xwe ser lingê xwe bisekinê, xistine hedefa xwe de û gokarîbûn wan kesa şehîd bêxin. Ji bona vê yekê Heval Zerdeşt jî di dema xwe de ku demake derketî em bêjin hemû dostên miletê me Êzdî destê xwe ji pişta civaka Êzdî kişandin. Hemû kesên ku xwe xwediyên civaka Êzdî dîtin, civaka Êzdî miqabilî fermanekê hiştin û van hêza bi çekên xwe, bi silahên xwe, bi tangên xwe, bi topê xwe Şingal vala kirin, Şingal teslîmî DAIŞ'ê kirin. Miletê Êzdî em bêjin bê hêz ê xistin, miletê Êzdî kirina hedefa bernamecê xwe ê siyasî em bêjin kirina hedefa bernamecê xwe ê gol mesleha wan de civaka me Êzdî bi vî şiklî ji xwe re bi kar anîn. Li vê derê de ê ku derketî jî ku bi rastî serkêşiya vî tiştî kirî û ku bi rastî jî ev tişt qebûl nekirî û ku bi rastî jî karîbû rastiya vî tiştî, rastiya dijmin derêxê meydanê û karîbû hêzekî rêxistinkirî, hêzekî eskerî. Em bêjin îradeka siyasî ji bo civaka xwe pêş bêxe, ji bo civaka xwe çêbike yekem kesayetê ji wan jî heval Zerdeşt bû, rê heval Mam Zekî bû, heval Seîd bû, heval Dijwar bû. Ev kesane di dema xwe de derketin û di dema xwe de serkêşî ji bo civaka xwe êzdî kirin. Civaka êzdî di dîroka xwe de her ber û qetlîama çûye û di heman dema de hemû dema de jî em bêjin egîd xweşmêr jê derketine. Lê feqet ê ku karîbû hêzekî rêxistinkirî ava bike, ê ku karîbû îradeka vî miletî çêbike, ev milet êdî bi xwe bi îrada xwe xwe ser linga bigire derneket. Lê feqet ev yek jî xwesteka heval Zerdeşt bû. Ku îro bibîne civaka Êzdî xwedan îrade ye. Civaka Êzdî îro wekû hêzê eskerî karê parastina xwe bike. Civaka Êzdî îro karê ji hemû êrîşa êrîşên çekdarî, êrîşên miseleh karê xwe biparêzê û dîfaa nefsa xwe bike û dîfaa axa xwe bike û îro mihtaciyê wê bi kesekî nebe. Ku bi rastî jî îro miletê me Êzdî gihaye vê derecê. Ku belkî tam em bêjin xwesteka rêheval Zerdeşt bi cî nehatiye lê feqet ev yek em bêjin feqere ji bernamecê me ye ku em vî tiştî pêk bînin. Ku tiştê heval Zerdeşt hiştî xwestekên heval Zerdeşt ên ku bi rastî jî di şûn xwe ve hiştîn û ku heval Zerdeşt li bendê bû vî tiştî bibînê em îro amade ne wekû şagirtên rê heval Zerdeşt Wekû hevalên Heval Zerdeşt em îro wacibê xwe yekemîn dibînin, em erkê xwe dibînin, em ser xwe ferz dibînin, em ku em vî tiştî pêk bînin û em ê heta dawî jî amade bin û xizmetê bikin ji bo vî miletî. Ji ber ku bi rastî jî serkeftinek ji serkeftina vî miletî yek ji wan jî armanca rê Heval Zerdeşt bû. Ku çawa Heval Zerdeşt Di demê hate xwestin de berê xwe ji vê dê da em bêjin bajarê Reqa ê got hate naskirin bi paytexta DAIŞ'ê û got ev qetlîam ji aliyên DAIŞ'ê ve hatibû pêkanîn got ev em bêjin kuştina Êzidiya, revandina keçên Êzidiya, dayikên Êzidiya got ji aliyên DAIŞ'ê ve hatibû pêkanîn got bi rastî jî Hava Zerdeşt Wekû erk, wekû wacibik li ser milê xwe dît û ji vê dirê dirêjayî bajarê Reqa bû. Ku bi dirêjaya pênc meha heta ku em bêjin nimûnekî DAIŞ'ê heta ku navê DAIŞ'ê li paytexta Reqa de hebû li wê dirê şer kir û şerekî bi serkeftî û gokarî bû gelek êxsîrên destê DAIŞ'ê de vegêrê ser axa wan, vegêrê gel malbatê wan. Ji bona vê yekê îro ev wacibê me yekemîn e. Ku bi rastî jî xeyalên rê heval Zerdeşt ku li kwê dirê em bêjin êzidîk hebe, ku li kwê dirê êxsîrikî me hebe xwe bigihînê tê û karibê wan rizgar bike. Lê ji mixabinî ve em bêjin bi destê hinek neyara, bi destê hinek nexêrxwaza û ku bi destê dişminê civaka êzidî ê ku karîbûn heval Zerdeşt bêxine armanca êrîşên xwe. Lê dinya û alem jî zanê ku dewleta Tirk û Partî Demokratî Kurdistan ku di nava vê pîlanê de bûn. Ku dinya û alem jî zanê Hava Zerdeşt însanekî êzidî bû, fermandarekî êzidî bû, kesekî em bêjin kurekî malbatekî xwe ya malbatekî me êzidî bû. Serkêşî ji vê berxwedaniyê re kir, serkêşî ji vî cengê re kir, gokarî bû em bêjin yanî miletê me êzdî biparêzê, gokarî bû yanî hêzekî ji êzdiya ava bike, dijmin ev tişt qebûl nekir, dijmin îrada êzdiya qebûl nekir, dijmin heqê êzdiya qebûl nekir ku heqê wan nebe ev êzdî xwe biparêzin, rabûn ji hêza xwe ya tirsonek, Ji em bêjin fealiyetên ku bi ser civaka Êzdî de anîn, xerabiyên ku li dijî civaka Êzdî kirîn ku tirsabûn derkevne ortê û dinya û alem rastiya wan zanibê ku Heval Zerdeşt jî ser vî tiştî kar dikir ku rastiya dijmin, dijmin çawa civaka Êzdî firot, dijmin çawa civaka Êzdî teslîmî DAIŞ'ê kir ku yek ji armancê wî bû vî tiştî derêxin. Lê dijmin ev tişt ser xwe metirsî dît. Dijmin ev tişt qebûl nekir, rastiya wî derkeve. Di heman demê de hevalên ku ku heval Zerdeşt re şehîd ketîn, Fermandar Pêr Hemîd Şingalî, Êzdîn Şingalî. Cîlo Şingalî ê ku birayê fermandarê mezin Rêheval Zerdeşt vana xizmetê ji bo civaka xwe êzdî dikir. Vana em bêjin di hemû kêliyên heyata xwe de, di hemû kêliyê jiyana xwe de kiribû xizmeta civaka êzdî de û li ser wî esasî kar û xebatê xwe dana meşandin. Ji bona vê yekê dijmin ev Hebûna fermandarê mezin Zerdeşt Şengalî li ser xwe metirsî dît. Got bi rastî jî heker Êzidî bibine xwedan îradek, êdî Êzidî îrada xwe teslîmî KDP nakin. Êdî KDP qebûl nakin. Feqet ji bona ku KDP vî tiştî derneyêxê, KDP ji bona ev tişt got em bêjin civaka Êzidî nebe îradek û dîsa xwe ser lingan negirê, ji bo mesleha wê li ser axa Şingalê heye. Miletê me yê Êzdî kiriye xizmet kiriye qurbaniya berjewendiyên xwe yê siyasî de heval Zerdeşt bi hevalên gel wî ve kirina armanca xwe ji bona vê yekê dinya û alem hemû jî zanê got bi rê heval Zerdeşt ti cara em bêjin armanca heval Zerdeşt hedefên heval Zerdeşt ji ser axa Şingalê xelas nabin. Zerdeştik çû wê hezara Zerdeşt derkevin. Li vê rê de ti cara gavpaşdavîtin nîne. Got çawa me di nebûnê de dest pê kir û heta roja îro jî ev ê ê dewam kirin.